Guhdarên delal, ji bo hemû dewletan mass media, TV, radyo, rojnama, kovar, înternet, medya sosyal, sînema û pirtûk di jiyana civakiyê de roleke gelek giring dilîze û wek tê gotin ku mass media di welatekî de desthilata çaryemîn e. Lê bi gorî serdema me em dikarin bêjin rola yekemîn jî dilîze. Wek minak em bîr bînin bihara Ereban, Lîbyayê, Tûnisê, li Sûriyê ku jî serhildan û şorîş biriya tora Facebookê çêbûn. Rola medyayê ji bo me Kurdan jî di van bûyarên dawî de careke din îsbat kirin ka rola wê çiqas girîng e. Gelek car fikirî me ku TV, radyo, kovar û rojnamayên Kurdî yên xerîbiyê de roleke çiqas mezin lîstine teşhîrkirina hestên netewî de û ne tenê dervayî welêt lê belê tundirê welêt de jî ji ber ku rojnamevan, nivîskar û siyasetvanên Kurd ti caran nikaribûn û nikarin xwe ji welêt bi dûr bixin. Îro guhdarên ezîz ez ê nasîya we bidim yek ji weşana Kurdî ya TV ya xerîbiyê de û karê xebatkarê vê weşanê. Kanala televîzyonê ya bi navê Orient News ku dezgeheke erebî sûrî ye ku ewa çend sal e li mîrgeya erebî li bajarê Dubayê weşanê dane, çar sal e xwedanê vê dezgehê derfet daye kurdan ku tê de beşa kurdî kar bike û weşana xwe bi kurdî bikin. Rojnamevan û rêvebirê beşa kurdî ya Orient Newsê birêz Abdo Seyîdî digel çend hevalan karîn demekê de kurte nûçe amade bikin û pişt re jî malperekî ava bikin. Ewano sal bi sal beşa xwe firetir kirin, amadekarî xwe dikin ji bo programeke heftane jî hebe ne ku tenê rojane û malper. Cihê gotinê yekem car e erebê suryanî mecal dan kurdan veşana xwe bikin. Guhdarên delal der barê televîzyonê û beşa kurdî ya wê dezgehê, rêvebirê beşa kurdî ya televîzyonê rojnamevan Abdo Seyîdî ev agadarî dan me. Dema te bi xêr birêz Abdo gelek spas ji bo ku tu bûyî mêvanê bernameyê Radyo Rya Teze. Gelek spas memnûn ji we û karmendê we re. Birêz Abdo berî destpêka sohbeta me de dixwazim hûn hinekî behsa xwe ji me re bikin. Di destpêkê de ez gelek spasiya Radyo Rya Teze dikim ku ev derfeta da me û çêkir. Spasiya te jî dikim xanim Bêla. Ez Ebdo Seydî ji xelkên Rojavayê Kurdistanê me, ji bajarê Kobanê me, 1984 de ez dayik bûme. Xwendina min hetanî a sertayî li Kobanê bû, piştre jî li Helebê min dewam kir, li Zanîngeha Helebê beşê wêje min xwend. Derfet çi bû ku ez 2006an ji wêjeyê derbiçim û piştre jî dest bi karê ragihandinê bikim. Dest bi karê ragihandinê min kir bi malperên Kurdî re bû, berê yên partî bûn li Sûriyê. Piştre jî me ya Avesta Kurd de jî xebat kir, piştre jî ya Welatî Nêt çêbû. Herhal di va çend salên dawî de ez hatim Mîrgeha Erebî li Dubey dimînim. Li wê derê jî fersend çêbû ku di telefizyona Orient News de beşekî kurdî çêbibe û ez jî yek ji karmendên wê bim. Dawiya 2011 ve me dest bi beşê kurdî di Orient News de kir û mala Xwedê ava be heta roja îro jî em berdewam in. Gelek spas. Birêz Ebdo hûn beşê kurdî de çend kes tê de dixebitin? Belê. Em nuha belê em heft kes bûn nuha jî em mane pênc kes. Em pênc kes tê de kar dikin. Beşê me jî ji kurtenûçe pê tê, ji bulteneke rojane pê tê, ji malpereke kurdî pê tê û her wisa jî li ser sosyal medya jî em gelek çalak in. Li ser hejmara Kurdên Dubayê û li ser kar û barên van bi kerema xwe çend agahiyên bide me û weşana wê televîzyonê li zêdetirên li ku tê temaşekirin birêz Abdo? Tu zanî ji koçberî yek ji para Kurdan bû ji kevin de. Nesîbê Kurdan tim ev bû ku tim li der û beran bigerin koçber bibin. Kurdên ku hatine ji nifşê pêşî ku li Mîrgeha Erebî mane ne kîmî su salî berê ne ku hatine vî welatî. Hinek nas ji wan hîn mane, hinek nas vegeriyane welat, hinek berê xwe dane Ewropa. Hejmara Kurdan li Mîrgehan Erebî gelekî pir bû. Hetanî çar pênc salên dawî nêzî 40,000 Kurd li vê demê hebûn. Lê dema ku deriyê koçberiyê berve Ewropa vebû û krîza Sûrî dest pê kir ji destpêka 2011 ve û heta niha jî gelek alem, malbat tev xwedanê xwe ve jî berê xwe dane Ewropa. Li vê derê Kurd gelekî kêm bûn. Çalakiyên me gelekî hene yên netewî, rêweresmên welêt ku çawa çêdibin em li vir jî çêdikin. Çê xerab ev dewletên Mîrgeha Erebî fersendekî baş daye hemî netewên cîhanê ku li vir dimînin. Nivîsgehê xwe vekin, karên xwe yên siyasî bikin, karên xwe yên netewî bikin, çi çalakiyên me hebin û hemî jî bi ruxset û bi xweşî û bi beşdarbûna wan bi xwe ên erebên vî welatî beşdar dibin û tevlî çalakiyê me dibin. Li ser beşê pey diyem ji pirsê ku karê me çawa diqede û birêve dibe, Orient News belê bi xwe di 2006an heta heftan de bi şêweyekî fermî hatibû weşandin li Şamê. Piştre jî li Şamê bar kir hate Dubey 2009an. Di destpêka krîza Sûriyê de dest bi karê siyasî û şopandina bûyeran kir. Tedî piştî 2011an jî şoreşa Sûriyê dest pê kir û bi şêweyekî ji şêweyên xwe kir ku ew dengê şoreş e, dengê milet e û çi kesên ku di hundir Sûriyê de hebin, divê ev kanala li wan xwedî derkeve. Mala xwedanê wî ava, ew kesa navê xwe Xesan Ebûd e, xelkê Sûrî ye, ji bajarê Idlibê ye û ji kevin de li Belcîka dimîne. Wayî ev derfet da Kurdan ku beşekî çûk tê de vebe. Di destpêkê de weşana me bulteneke tenê bû rojane, saet danzdey nîşev bû. Piştre jî ji ber temaşevanên me zêde bûn, xwestekên wan hebûn ku ev dem gelekî dereng e, dibe hinkî zûtir be. Me kir saet pêncî rojava, li gor pêncî rojava. Zaten piştre jî xebatkar û karmendên me ên beşê erebî, rêvebirên kenalê derfet dane me ku bêhtir em çalak bibin. Em hinek me heftê programa jî çêkir, hevpeyvînek taybet me vê xwe. Me piştre malper vekir. Yanî ev kara giştî jî tev sosyal medya bû. Ev bara giştî jî li ser milê pênc kesan bû. Ez bi vê babetê spasiyekê ji wan re jî dişînim, spasiyekê ji ew kesên pêşî ku damezrandin beşê Kurdî di Orient News de. Belê. Birêz Ebdo, polîtîka veşana ya kanalê we çi ye? Ser kîjan naveroka hûn zêde radivestin? Tedî di dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kir, dive ragihandina Sûrî jî bi şêweyekî ji şêweyan xwe aşkere bike, yan bibe hevalê rejîmê û tev rejîmê bimîne, yan jî bibe aliyê gel û aliyê şoreşê û bibe rikber ji rejîma Sûrî re. Kanala Orient News xwe kire rikber ji şoreş ji rejîma Sûrî re û li hemberî şoreşê sekinî, li hember gelê Sûrî sekinî, tevî ji destpêke de şopandina bûyeran û kuştinan û xwînrijihana dirêj û mezin ku li Sûriyê dest pê kirî, Orient News yek bi yek dişopand. Her wisa me jî wek karmendê ê beşê Kurdî me jî bi vê rêkê ve em çûn, li gor vê siyasetê em çûn. Kanal bi xwe naveroka wê li ser mirov e, li ser xweşiyê ye, li ser şoreşê ye, li ser kerameta mirov e, li ser mafê gelan e, li ser karên wisa dixebite. Armanca xwe jî gelekî wisa bû. Gelek caran, ez dixwazim hema tu derfetê bi min bidî, gelek caran temaşevan rexneyan li Orient dikin, dibêjin beşên erebî bi aliyekî ve diçe wek ku piştgiriyeke dide grûpên îslamî yan ên radîkal. Yan ên tundrew. Rastiya vê yekê ne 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 dirust e. Orient dixwaze xwe bike rikber ji rejîma Sûrî re ji ber ku rejîmê tu kes nehîşt, hemî kes dane ba xwe. Kenalê ji ser vê bingehê dixwest bi hemî hêzên re bisekine li dijî rejîma Sûriyê. Heger ku ew hêzên biçin dijminatiya rejîmê bikin wê dîsa kenal piştgiriya wan bike ji bo xatirê ku ev rejîmê hanî kujer tune bibe. Carna temaşevan vê cudahiyê naxine nêz, eceb kenal rast piştgiriya teroristan dike û ê kesê tundrew dike an rast piştgiriya şoreşê dike. Di va pirsa dive merî hinkî li meydanê jî mêze bike. Li meydanê kî maye? Rejîm maye bi alîgirên xwe wek Îran û Rûsya û rikberî maye. Rikberî kî ne? Ew aliyên li ser grûpên îslamî ve ne. Ji ber vê yekê kenal mecbûr dibe ku pişt bide wan grûpan tevî ku hinek ramanên îslamî jî di nav wan de hebin. Dijberiyayê kîjan DAIŞ nîne, ne wisa yanî opozîsyona normal? Na xanim, na. DAIŞ wek çawa rejîm dijminê kenalê ye û kenal dijminê rejîm e her wisa ev têkilî bi DAIŞ'ê re jî dibe. Tu carî têkiliyên kenalê û DAIŞ'ê bi hev re nîne. Çawa kenal dijmina rejîma Sûrî re her wisa dijmina ji DAIŞ'ê re. Ez dixwazim nîmûnekê jî bêjim heta niha çar pênc karmendên me bi destên DAIŞ'ê hatine kuştin. Wexta ku ez dibêjim kenal piştgirêke dide aliyên ramanên îslamî ev ne tê wateya ku piştgirê dide DAIŞ na ev pişt dide grûpên din yên opozisyona Sûrî wek Cebhet Nusra ye, wek Ecnad Şam in, wek Feyleq Rehman in, wek tedî bi dehan û bi bîstan grûpên radîkal li Sûriyê çêbûn. Gelek caran me didît jî ku vê dawî Tirkiye jî gelek ava dikirin. Wek Der'el Furat bû, wek aliyên din ên Sultan Murad in, wek kesên din jî. Yanî kenal rû dide vana ne ku ji wan hez dike, ji ber ku ewna dijminatiya rejîma Sûrî dikin. Divê em vê naverokê ji bîr nekin ku armanca kenalê tenê ku rejîma Sûrî bikeve, ew rejîma kujer. Birêz Ebdo, veşa nava çend saet didome? Beşên erebî bi xwe 24 saet kar dike, kenal nasekine, lê ê beşê kurdî ji me saet nîvek e, nîv saetek ê kurte nûçeyan e, saet yekê rojava tê weşandin, yekê Sûrî û bultena rojane jî heye, ew ya saet 5 rojava ye. Li hember vê yekê ji weke çawa min destpêkê ji te re gotî, sosyal medya heye, Facebook û Twitter, Google Plus û YouTube, ev 24 saetan kar dikin û malpera me jî heye, ew ya jî 24 saetan kar dike. Demek hûn pênc kes in, erê veşanê da hemû Kurd in? Belê. Em her pênc Kurd in di beşê Kurdî de. Çê nabe kesekî din be, te zanî mesela ziman e. Belê. Alî lê hema têkiliyên me direct bi ên Erebî re hene. Te re nimûneyên kar bînim, tu jî xweşik vê mesele zanî. Dema ku montaj hebe, dema ku graphics hebe, dema ku raporên te hebin, em nikarin çê bikin. Ev karmendên din ên beşên Erebî çawa ji beşê Erebî re çêdikin, ji me re jî xizmet dikin. Ewna jî piştgiriya me dikin, çi xizmetên me hebin pêk tînin. Yanî me balê xwe dayê kiriye gor gotinên temaşevanan, gelekî kêfxweş in di karê beşê Kurdî di Orient News de. Înformasyon, deng û behsên nû hûn ji ku hildidin? Ji kîjan ajans? Beşa Kurdî ya Orient Newsê beriya dest peşana xwe bike, hûn ajansê nûçeyan ya Kurdistanê re we têkilî danî? Yanî wan agadar kir, yanî alîkariya wan xwest bi merca şandina nûçe û gotarên nivîskarên Kurd. Xanim, te dî wek her dezgehekê dema ku kenal çêdibe û vê derfetê dide Kurdan her wisa kenal piştgiriyê dide jî ku em çawa karibin li her cihekê, her bajarekî bi taybet yên Kurdistanê li her çar parçeyên xwe em çegihanan, peyamnêran peyda bikin. Li Efrînê, li Kobanê, li herêma Cezîrê ji Qamişlo, Amûdê û Hesekê ve her wisa ku em dakevine Tirkiye, em dakevine Iraq, em dakevine Îranê li her cihekî karmendên me hene. Pir caran bi şêweyekî dizî kar dikin. Tu zanî mesele ne ne hesanî ye. Pir caran jî bi şêweyekî zelal û aşkere derdikevin ser televîzyonê jî. Lê dîmenên me tedî 90 ji bûyer û şopandin ji aliyê nûçegihanê me ve tên. Ên me ên taybet in. Bi me re karmend dikin. Li ser mesela ajansên Kurdistanî ku heger alîkariya me kirin nekirin gelekan alîkarî me kir, me ji wan xwest ser daxwaza me bûn. Gelek kêfxweş bûn dema ku beşekî Kurdî di kenaleke Sûrî de çê bibe ji Herêma Kurdistanê, ji partiyên siyasî Kurdî li Tirkiye, her wisa gelek têkiliyên me hene bi bajar û kesayetên li Rojhilatê Kurdistanê ve. Pir caran jî em diçin heger seredan hebin ku em li deverên din jî Kurd hebin em bişopînin wek Kurdên Rûsya, Kurdên Qafqasya. Cara dawî beriya sê heyvan ez xwe çûbûm Georgia li wê derê min Kurd dîtin, min Êzidî dîtin, raporek jî me çêkir. Yanî gelek karên me bêhtir li ser dokumenter, li ser tiştên tekezî, nûçeyên serrast em dixebitin. Pêwendiyên rewşenbîr, nivîskar û rojnamevanên Kurd beşa Kurdî ya Orient News re hene gelo? Hûn dikarin navê van kesan bidin ku zêde alîkariyê dide we? Belê. Di riya malperê de ev mijara gelekî çalak bû. Tedî ême bi xwe bulteneke tenê rojane ye bêhtir em bi bûyerên leşgerî û bûyerên siyasî dişopînin. Her wisa ku derfetên girîng çê dibin li ser karê rewşenbîr û çanda Kurdî jî cihê xwe di bultena me de heye. Lê li malperê de me gelekî qedr û qîmet da wêje û çanda Kurdî. Gelek kesan camêran alîkariya me kirin û bûnin nivîskarên taybet ji malpera me re. Dikarim çendekan ji nav bikim wek birêz Hemlet Muradov. Têmûrî Xelîl. Weye ji aliyê we va. Berpirsyarê belê berpirsyarê malpera ya teze belê. Gelekî spasiya wî jî dikim û gelek piştgirî da me û malper dişopand û her wisa gotar jî dinivîsandin. Li Rojavayê Kurdistanê gelek kes hebûn wek Ebdulqadir Horî, wek Îdrîs Nehsan ji Kobanî, gelek kes hene li Qamişlo wek Konê Reş, li Herêma Kurdistanê jî nas û dost gelek in, Hozan Dêrşewî heye, Sîpan Xelîl heye. Yanî heta ku ji destê me hat me lîsteyeke mezin çêkiribû bi navê va kesana ku me hemeh ji me re gotar dişandin û xebata wan gelekî xweş bû. Wê demê têkiliyên we li medya û rojnamevanên welêt re hene gelo? Me dixwest em karê ragihandinê bikin bê ku em piştgiriyeke siyasî bidin kesî û dijminatiyeke siyasî bidin kesî. Me dixwest em di gaveke ortê de bisekinin di navbera partî û aliyên siyasî yên Kurdistanî bi tevahî. Eger ku tu baş bala xwe bidî beşê Kurdî di Orient News de tê xweşik lê mîzekî ye ku ev beşa ne dijminatiya kesî dike ne dostaniya kesî dike li ser hesabê kesî. Em berî hemî tiştî em dibêjin bira em berî giyan em dengê miletê xwe bin, dengê koçbera bin, dengê kesên hane belengaz bin, dengê hane kesên ku xerîbiyê de dijîn di şoreşa Sûrî de, kesên gelên Kurd ên ku pir caran hewcedar in ku ragihandin piştgiriya wan bike em berî giyan ev armanca me ya yekem e. Siyaset û partî çi dikin çi nakin ew belkî mijara me ya duyem ya suyem be. Derd û xemê me tenê ku gelê Kurd em wana biparêzin, piştgirêkê bidin wan, hemû mijar û êşên wan bidin ber rojevê û alem wan temaşe bike. Rola kanala Orient News doza Kurdî de çawa ne? Di roja îro de gelek rexne li ser Orient têne kirin ku ew ya hinkî carna ji car êrîşî doza Kurdî dike, carna ji car êrîşî partiyeke Kurdî dike heger ku bi kêm û bi qusûr be. Lê bi rengekî giştî ez karim ji te re bêjim, Li ser asta ereban bi tevahî û yên erebên Sûrî bi taybet, Orient News yekemîn kenal bû ku guh da kurdan, cîh da kurdan, derfet da kurdan ku dengê xwe û bi zimanê xwe û bi çanda xwe û bi ala xwe cihê xwe di nav ereba de bibîne. Divê em vê meseleyê xweşik bînin bala xwe. Belkî tê bîra we yê jî ku çawa li Yêrîvanê Rojê saetek hebû dengê Yêrîvan ku me guhdarî dikir di serdemên kevin de. Li Bexdayê cema ku saetek dabûn Kurdan jî ev tişta îro dubare dibe di Orient News de. Cara yekemîn e ku civaka Sûrî bi Ereb û Kurdên xwe wisa piştgiriyeke xweşik didine ragihandina Kurdî û guh didine doza Kurdî jî. Doza Kurdî em karin ji te re bêjim yanî mijara ne ya sereke ye lê mijareke girîng e. Di kar û xebatê de hûn zanin jî Kurdên li Sûriye beşekî mezin ji zemînê dibin, bajarên girîng li zemînê dibin, aliyê bakurî gişkî bi dest Kurdan de ye. Bixwazî nexwazî hebûna Kurdan gelekî çalak e di Sûriyê de. Ji ber vê yekê Orient guh didê kê. Ez dixwazim hûn hinekî behsa medya Kurdî bikin. Bi nêrîna we medya Kurdî çi qas pêş de çûye û xebata kîjan medya Kurdî li ser asta pêwîst de ye bi nêrîna te û behsa rojnamevaniya Herêma Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê tu çi dikarî bêjî? Dive naveroka ragihandinê, pirsa ragihandinê bi xwe em zanin çi ye. Ragihandin wê navê wê ragihandina ku bûyerekê şanî me bike an jî piştgiriyê bide yekî li dijî yekî. Pir caran jî me balê xwe dayikê ragihandina kurdî di waran de ketiye û di waran de jî rabûye. Heger ku ragihandina kurdî partîtî be û Dijminatiya partiyekê bike li ser hesabê partiyeke din e, ev ne karê ragihandinê ye, ev karê dijminatiyê ye. Lê li aliyekî dinê jî em dibînin ku ragihandina kurdî bi şêweyekî serfiraz, berfireh, internasyonal bi zimanên din jî dixebite, alemê berve xwe kaş dike. Hûn dibînin jî di demên dawî de ne tenê bi zimanê kurdî ragihandina kurdî tê nivîsandin. Bi ferensî heye, bi îngilîzî heye, bi îtalî heye, bi rûsî heye, li cem we jî bi corjî heye. Vê va tê wateyê ku Kurd dixwazin ji asta kevn ku tenê zimanê kurdî bû derxin asteke nû de ku bi zimanên cîhanî bûyer û nûçeyên kurdî ji alemê re bidin xuyakirin. Mixabin tiştek heye dive were gotin û ew ya ji kevn de heye û ez Ditirsim ku bi dirêjî bike. Mesela ku her partiyek, her aliyekî siyasî, her desthilatdariyeke kurdî ku çê dibe, beriya giyan ragihandineke çê dike wek ya xwe. Tiştên ku li gorî dilê xwe çê dike, balê xwe pê de li Rojavayê Kurdistanê. Rêveberiya xweser hatiye avakirin. Li ragihandina wê guhdarî bike gelekî paqij e û ziman û her tiştên xwe. Lê kêmasiyê xwe nabêje. Tenê kêmasiyên aliyên Kurdistanê yên din dibêje. Xerabiyê din dibêje, xerabiyê xwe nabêje. Ev tê wateyê ku ragihandin bi şêweyekî zelal li ba wan kar nake. Her wisa li Başûrê Kurdistanê jî wisa ye. Ez naxwazim yekê bêjim yekê nebêjim. Ew ê jî tenê tenêrî propaganda ji xwe re çêdike û tim piştgiriya xwe dike û serkeftinên xwe bi nav dike. Bira kêmasiyê xwe jî bêjin. Ragihandin du beş in, dibe rastiyê jî bêje û dibe nav xwe de jî bide. Spas. Birêz Abdo, asta profesyonalîzma rojnamevanê Kurd tu çawa dibînî û pêşniyazê te çi ne? Belê, ez gelekî şanaz im ku dengên niha çî bûne, gelek kes hene bi serbilindî, bi şêweyekî xweşik û û professional karê ragihandina kurdî dikin, merov bi wan serbilind e. Ez naxwazim navê hineka bêjim ji ber belkî navê hineka min ji bîr kiribin ez bi wan zilim bikim. Ragihandina kurdî li Bakur ez dibînim Spotnik, Kurdistan 24, Rûdaw gelekî xebata xwe hene. Bi hêvî me ku kanalên Kurdî jî nebine wê şaşetiyê ku dijminatiya alîkî bikin li ser hesabî aliyekî hinekan tiştan bêjin hinekan tiştan nebêjin. Tu zanî pir caran jî gihîştiye derecakê gihîştiye astekê ku pir caran nûçe hene bêbextî ne jî. Rastî tê tune. Ji ber vê yekê merî gelek şerm dike ku Gelek eciz dibim, gelek, belê. Temenê xwe ji 100 salî bîtir e û rewşa xwe jî hîn wisa bimîne. Hêviyeke min heye ji ragihandin û ji aliyên siyasî ku dezgeheke yeketî çê bibe ew dezgeha tenê ya ragihandinê be ya kesan tê ve berçûn bike, texrîj bike. Şagirtan baxa bihewîne salek, du sal, çend sal ew tenê jêder be ji ragihandin û nûçegihanên Kurd re. Bi bawerê we medya Kurdî serbixwe ye? Mixabin ragihandina Kurdî ne serbixwe ye. Ragihandina Kurdî bi desthilatdariyê ve girêdaye. Desthilatdar jî dixwaze li gor berjewendiyên xwe ew ragihandina kar bikin. Hêviya me ew e ku ragihandineke serbixwe çêbibe, ragihandineke cihê baweriyê be ku alem gilî temaşe bike û bibe rastînî dengê doza Kurdî. Birêz Abdo, bi nêrîn û texmîna te, di kîjan beşa Kurdistanê de zêde mafên rojnamegeran têne pêpestkirin û divê çi bê kirin ku pêşiya binpêkirina mafên rojnamegeran bê girtin? Yanî di şerê dijî DAIŞ'ê de gelek rojnamevan şehîd bûne û ji bo alozî navbera partiyên siyasî yên Kurd ji aliyê asayîşan ve rojnamevan û çegiyan têne girtin û lêdan û bi dehan kanalên Kurdî jî li Tirkiyê hatine girtin û gelek rojnamevan hatine binçavkirin mixabin heta ku kanalên TV yên zarokan jî hatine girtin. Yanî gelek astengî ji wan re hatine çêkirin. Ez nikarim bêjim di beşekî ji Kurdistanê heye mafê rojnamevanan serbixwe ye û rojnamevan jî karê xwe serbixwe dike û karê her tiştî bîne. Heger ku em bidin ber çavê xwe wek te jî çawa bi nav kirî li Rojavayê Kurdistanê gelek binpêkirin têne kirin. Em yek Orient News yek ji wek kanalan bû ku em li Rojavayê Kurdistanê hatin qedexekirin ji aliyê desthilatdariyê ve. Li Tirkiye hûn dibînin jî ku desthilatdariya Tirkî çawa zextê û dijminatiyeke tûj li dijî ragihandin Kurdî dike heta gihîştiye astekê ku kanalên zarokan yanî yê zarokan ne meselake girîng e dîsa wan jî digire. Ev tê wateyê ku dijminê ragihandina Kurdî gelek in, astengiyên li pêş ragihandina Kurdî gelek in. Ez bi hêvî me ku desthilatdariyeke Kurdî hebe heger li Başûrê Kurdistanê tiştek çêbibe belkî ew ya hinkî binpêkirin li wir kêm e. Hinekî ewna xwe vedidin belkî berve astekî xweşik aştiyane bi serbilindî karibin tiştekî ji ragihandina Kurdî re bikin. Li vê barê bek heye kêmasiyeke din e a ragihandina Kurdî ye min mecbîr kirin bi nav dikin. Her sê parçeyên Kurdistanê Başûr û Rojava û Bakur şopandina Rojhilatî Kurdistanê nakin. Babeta gelekî girîng e. Ji gelek sedeman heye. A yekem ku zimanê ew têrin dinivîsînin zimanê yan Soranî yan Farisî ye. Ji me re gelekî zehmet e ku em fehm bikin mesela wan çi ye. Ev yek. A duduyan jî desthilatdariya Îranî xweşik rê nade ew kesan ku karibin bi şêweyekî serbixwe karê xwe bikin, ragihandina xwe bikin, çûna hatin bikin. Ma tu dibînî rojê carekê werîsê darvekirinê timî daleqandiye ji stiyên Kurdan re. Li hember vê yekê jî sûcê me jî heye. Me jî em bêkêr in, me guh nedaykiye, em têkiliyên xwe çê nakin. Balê xwe pê de ragihandina Kurdî sibê heta êvarê ku te nûçeyek yan du nûçe zêdeytir vê dekê dît li ser Rojhilatê Kurdistan, dive em li wan xwedî derkevin, dive em doza wan jî bikin, dive em piştgiriyê bidin wan jî. Li wê derê bi milyonan dimînin, astengî hana ku dibînin ji astengî me gelekî zehmetir in. Gihîştiye astekê ku nan û xwarin û vexwarina wan têye pûçkirin, têye qedexekirin. Yanî ez bang li ragihandina Kurdî dikim, li hevalê xwe, hevkarên min ên rojnamevan ku guh bidine Rojhilatî Kurdistan. Ser rola çapameniyê TV û Radyo Kurdî de, xerîbiyê de, yê ku hişyariya gelê Kurd de û pêşketina wêjeya Kurdî de tu çi dikarî bêjî? Te te tiştek anî bala min xanim Bêlay. Tu zanî carna ku ez derdikevim ser televîzyonê û ez kê nûçeyekê bêjime eger ku nûçe ya welatê me ran be, hinekî nûçe toj be, carna teqîn, carna kuştin. Bi me pir giran tê. Yanî xerîbî ew e ku nûçeyên kuştinê yên gelê xwe bêjî, yên talanê yên gelê xwe bêjî. Di vê derê de te bîranînek anî bala min dema ku DAIŞ derbasî bajarê min bû Kobanî. Gelekî xemgîn, gelekî tojahî, yanî bi bêhna meran teng dibe. Ser xerîbîye ve, ser halê tuneyî ve, ser va rewşa kambax ve jî hîn dagirkerekî wek DAIŞ'ê jî werin me talan bikin gelekî toj e. Li xerîbîyê mero. Ji destê meran tê hetanî dereke. Lê mero nikanê barê welatekî bi xerîbiyê rake. Ê ku dixwaze barê welat rake dive li hundir jî hebin dive li derve jî hebin. Bê yekî çê nabe welat. Li balê xwe pê dikî li Rojavayê Kurdistanê eger ku ne kesên xerîb bînî wek min û te bin kes dengê Rojava nabî. Ked û xebat û serfiraziya gelê me û şervanên me li Rojavayê Kurdistanê bin em jî nikanin tiştekî bêjin ji xelkê re. Her du alî jî hevdu temam dikin, çi ê li derve çi ê li hundir. Bi hêvî me rokê wanî em vegerin jî dezgehên ragihandinê em li hundir welatê xwe û li hundir mala xwe de em çê bikin, ragihandina kurdî pêş keve, bibe cihê baweriya gelê xwe nebibe desteyek ji destên partiyan an aliyên desthilatdar be. Ez jî ser nêrîna we gotinê we me birêz Abdo. Bi nêrîna min pêwîstiya medya kurdî bi vê yekê heye ku baştir bibe û pêş bikeve û pêwîst e em bêtir bêtir serxwe bin û karên me bêtir profesyonal bin û heman demê de jî divê bi zûtirîn dem divê hemû tişt bê kirin ku binçavkirin û êrişbirina ser rojnamevanên raveste û bi dawî bibe û bi saya ronakbir, rewşenbîr û siyasetvanên Kurd yên ku xerîbî de dijîn, yên ku neçar bûn ji welatê kal û bawer derbikevin û ewana di welatê biyanî de karê xwe bimeşînin û pêwendiyên xwe Ji welat û welatiyê xwe neqetînin û bi nêrîna te tu çawa difikirî birêz Abdo em niha digihîjine dawî şerê DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê, Iraqê, Sûriyeyê bi nêrîna te heta kengî vê berdewam be ev şer? Di vir de gerek e merî cudahî bike di navbera xwesteka dilê mirovan û di navbera bûyerên siyasî ku li ser zemînê têne meşandin. Bi xwesteka dilan wek ez jî û tu jî em dixwazin hîro xelas be ji sibe baştir e. Em dixwazin xwînek nerije, kesek birîndar nebe. Lê li gorî şopandina ji bûyerên ku li ser zemînê diqewimin, hebûna DAIŞ'ê, DAIŞ hêzekî cîhanî ye. Balê xwe pê dikî karmendên xwe, endamên xwe ji hemî aliyên dinyayê û dewletê dinyayê hene. Ev tê wateyê ku hêzeke xort e, hêzeke ne biçûk e. Ne mesela ku riyê xwe bera dan û çekekî sivik dana destê xwe, ev tê wateyê ku ewna hindik in, na, gelek in. Dive meriv çavekî mezin li wan binêre û tevdîrekî xweşik bike. Lê mala Xwedê hezar carî ava. Bi şervanên Kurd li Rojhilatî Kurdistan, bi şervanên Pêşmerge Başûrî Kurdistan, bi alîkariya navnetewî ya cîhanî ku dane Kurdan ev hêza hanî terorîstî mezin hate şikênandin. Bawer nakim ku êdî tirsa xwe li ser Rojava û li ser Başûr hebe. Bi hêzên Pêşmerge û bi YPG ve ez gelekî kêfxweş im ku ewna karin va axa me biparêzin. Dive merî ji bîr neke, rewş rewşa şer e, rewşa dijminên pir in bêtirî dostan. Ji Tirkiye dixwazî, ji aliyên Ereb dixwazî, ji aliyên DAIŞ'ê dixwazî. Yanî ku kêmaniyek ji çiyê bû jî dive merî nebêje ha em têk çûn, ha em tune bûn. Na. Zehmetî ye, dema avakirinê ye, dema avakirinê gelekî zehmet e, giran e, toj e. Her kes nikare dom bike tê de. Li ber Xwedê digerim ku barê Kurdan sivik bibe, pêşeroja wan aşkere bibe. Ew aliyên siyasî ku tiştekî carna kêmaniyan dikin li xwe vegerin, fere bifikirin. Di fersendeke dîrokî ye ketê destê Rojava û Başûr de dive vê fersendê winda nekin. Şaşetiyên berê em em jî feyde bibînin. Banga min ji wan re ye ji desthilatdariyên Kurd li Başûr û li Rojava Ku yeketiyek çêbibe dem dema wan e. Alem û dinya balê xwe pê dikê rojnamegeriya cîhanî hemî çavê wan li va her du aliyan in, Kurd kê çi bikine kê pêşeroja wan çi be. Ez bi hêvî me ku berjewendiyên aliyên Tirk û aliyên Sûrî pêk neynin, berjewendiyên gelê xwe pêk bînin. Ev hêviya min e. Gelek spas birêz Abdo. Di bersîva we de me agahiyên balkêş bîstin. Gelek spas û gelek spas bo agahiyên balkêş û sohbeta xweş. Ez jî we û hevalkarê we re kar û jiyana we de xweşbextî, serkeftinê mezin dixwazim û çawa dibê Xwedê ji keda we razî be ji bo ku hûn karekî gelek mezin dikin ji bo wêjeya kurdî, çanda kurdî û ragihandina kurdî. Ez hêvîdar im ku beşa kurdî ya kanala Orient Newsê û her û her wê bi giyanekî nû, Bi hêvî bi ramanekî xweş bernamayên xwe amade bike û em ê jî çawa dibên zûtirîn dem mizgîniya mizgîniya xêrê mizgîniya kutabûna şerê DAIŞ'ê em ê elamî cîhanê bikin. Em bi hêvîna ne tenê ku em dawiya nûçeya DAIŞ'ê bînin, em bi hêvîna ku ragihandina serxwebûneke welatekî Kurdistan jî ku em ji bêjerên xwe re, ji miletê xwe re bêjin û pêşkêş bikin. Di dawiyê de jî ez jî gelek spasiya te dikim ku te ev derfeta da me, te guh da me, gelek spasiya. Karmendên Riya Teze dikim, hêviya serkeftinê me. Riya Teze xebateke gelekî mezin ji me re kir ku wêjeya kurdî bi me da naskirîn, dîroka me bi me da naskirîn, dengê me bihîst û guhdan da me. Gelek spas ji we û karmendên we re. Gelek spas ji we hevalkarê beşa kurdî ya Orient Newsê. Guhdarên delal, we guhdariya hevpeyvîna min digel Rêveberê Beşa Kurdî ya Televîzyona Orient News rojnamevan Birêz Ebdo Seyîdî kir. Guhdarên ezîz veşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wî navnîşanê em ê rastî hev bin. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin di xweşî û silametiyê de.